Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala di suretê Tobe ayeta 31 de wiha dibêje behsa Filla û Yehûdiyan. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum arbaben min dûnillahî. Dibê van Filla û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hamamê xwe kirine Reb ji xwe re ji xeyrî Allah. Û Mesîhê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe û digel ku emrê we hatibû kirin ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Îbadet ji îlahekî tenê re bikin ku Allah. Vê çawa van filaha alimê xwe, keşayê xwe kirine Rebbê xwe, îbadet ji wan re kirin, eynî wilo. Xirabtirê wê jî niha li Rojhilata Navîn û li hemû dinyayê em ê êdî bi taybetî behsa Rojhilata Navîn bikin. Miletê wê goyê dibê ez misliman im, me îman û bawerî bi Quranê aniye û dibê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Radibin va partiyê xwe ya siyasî ê bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmê, bi qanûnê beşerî serok û mezinê wan kirine Rebbê xwe, kirine îlahê xwe, îbadet ji wan re dikin. Îbadet ji wan re dikin. Hûn ê bê çilo? Heta bana wê bê îhtîraz bikin nawala me îbadet ji serokê va partiya re nekiriye. Ediyê kurê Hatem jî ew ji yekî fileh bû û hat misliman bû li cem Pêxemberê aleyhisselatu vesselam ev ayet wextê ku Pêxember jê re xwend ji Edî re jî ecêb û xerîb hat goya Resûlê Xwedê got me îbadet ji keşayê xwe re me nekiriye û pane Quran wilo dibêje ka çawa ye bi me bide îzahkirin Pêxemberê aleyhisselatu vesselam got me alimê we tiştê helalê Allah Teala di Tewrat û Încîlê de li we heram dikirin, ma we qebûl nedikir? Got, Belê. Ê got, Tiştê heram jî ê di Tewrat û Încîlê de li we helal dikirin, ma we qebûl nedikir? Got, Belê. Ê ha got, ev îbadet e. Ê îro milet bi destê xwe van partiya dikine wekîlê xwe, va serok û mezinê va partiya, wa dihilbijêrin, wa dikine wekîlê xwe dibê kerem kin, hûn qanûna çêkin. Û ew bi xwe jî di tuzukê xwe de û her tim di civînê xwe de, di xeberdanê xwe de dibêjin em ilmanî ne, em layîqliq in, em demokrasî ne, yanî dîn bila eleqa xwe bi îş û karê me newêne. Û milet jî digel vê yê jî wa dikê wekîlê xwe û qanûn û nîzama çêdikin û dibê hakimiyet ji milet re ye. Qanûnê zidê Allah Teala derdixin û milet jî diecibêne û qebûl dike. Ava milet van partiya dikine Rebbê xwe, dikine serokê xwe, dikine îlahê xwe û îbadet ji wan re dikin. Ji alîkî ve di mesela li mêj û rojî û hec û zekatê de erê bê ji bo Allah Teala dibê em dikin. Ji wa serok û mezina re qurbanekê nagurên. Ji wa serok û mezina re li mêj rojî nagirin. Lê belê di vir de ji Allah re ye, lê wekî dî di wa meselê tîcaretê de û di meselê siyasî de û di meselê hakimiyetê di meselê eğîtîmê de biya wa dikin.